Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çi qayg û pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Şeşê heyva Cemayîzul-Axirê ji sala 1442 ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam got nozdehê heyva çileya ji sala 2021 roja sêşemê li gundê Xelîla piştî nimêja eşayê. Em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana gelkî xwişk û birayên hêja. Em niha weşana xwe ya zindî em li ser Facebookê jî dikin û li ser TikTokê jî em weşana xwe dikin. Hinek temaşevanê me li TikTokê ne û hinek jî li ser Facebookê ne. Em ji teva re dibe Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu hûn tev de ser sere hatin ser çavar hatin Xwedê xêra we qebûl bike Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevana em ê dîsa ji Qurana pîroz hinek ayetê Rebbê xwe înşallah em ê bi bîr bênin ka Rebbê me çi ji me re dibêje çi emr û fermana li me dike em guh lê bikin. Gelî temaşevana bi xêra xwe van weşanê zindî parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin bila gelek însan pê îstîfadê bibînin. A Xwedê ji we razî bê Xwedê xêra we qebûl bike. Xêra xwe parve bikin. Vanê TikTokê jî û vanê Facebookê jî. Bi xêra xwe weşana zindî parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin înşallah ku îstîfada pê çêbibe. Gelê temaşevana gelo înternet çawa ye? Yanî vanê Facebookê ez ji we dipirsim. Û yê TikTokê jî yanî înternet çawa xweşik dikişenê an na? Li cem me baran ew tê edê belkî ji ber baranê hinekî wilo pirsgirêk, astengî di înternetê de hebin. Gelo çawa ye? Hûn ji me re bêjin baş e bi xêra xwe. Xweşik dikişenê an na? Gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re bişên. Belê. Tamam. Vay heval dibêjin baş e. Em ê berdewam bikin. Xwedê xêra we qebûl bike. Ev ê niha li ser Facebookê beriya niha bi saetekê Saetek berê me li ser Facebookê me weşaneke zindî me çêkir. Maşallah 298 kesa parve kiribû. Weşana me ya zindî parve kiribû. Mala we tev de ava. Xwedê xêra we qebûl bike. Xwedê ji we razî bê. Em dîsa hêvî ji we dikin. Em hêvîdar in ku înşallah hûn ê dîsa vê weşana zindî hûn ê zêde zêde hûn ê parve bikin. Ê li ser Facebookê jî ê li ser TikTokê jî. Bi xêra xwe parve bikin bila xêra we bê. Dengê van ayeta dengê va hedîsa. Bila bela bibin li çar terefê dinyayê. Zaf rehet e. Bi telîkê pêl bişkok bikin, bişkoka parvekirinê li wê dê dibe paylaş. Erê, Xwedê xêra we qewî ke, Xwedê ji we razî be. Gelî temaşevana. Sûretê En'am ayeta yekê û ayeta çara em ê înşallah bi bîr bênin. Belê, hevalekî li vê dirê Li ser TikTokê nivîsandiye Seyîd Irfan dibê min bi zarokatî tu dîtiye li Bismilê. Rast e. 13 14 sala li gundê Bismilê min malatî kiriye li Qerepêçê. Êdî nizanim li wê derê min û te me hev dîtiye yanî nayê bîra min. Ez te nas nakim te xwe dabane naskirin baş bû. Te xwe dabane naskirin pişt ra bi telefonê tu dikarê li min bigerê telefona min 0535 376 0908 Te xwe dabane naskirin me hevdu naskiribane baş bû înşallah. Gelî temaşevanan. Bismillahirrahmanirrahim Suretê En'am ayet yek ayeta çar. Em ê van her du ayeta înşallah û em ê berdewam bikin heta ayeta pênca jî. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahillezî Hemd ji wî Xwedayê ku xeleqes-semawatî wel-erz. Yerî temaşevana hinek dibê dengê we kêm e rast e min mîkrofon min bi xwe ve nekiriye me xwe ji bîr kiriye qusurê nemêzînim. Erê baş e mala wî vî hevalî got deng kêm e hevalê berekat. Mala tava. Îdî deng niha çawa ye? Dengî baş înşela. Belê. Niha deng baş înşela. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Suretê En'am ayet yek. Destpêka wê. Elhamdulillahillezî hemd ji wî Xudayê go Xeleqe semawatî wel erz. Got heft tebeqe asîman û heft tebeqe erd xuliqandiye. Dinya. Hemd û pesin her ji wî Allahî re bin. Wî Allahê got erd û asîman xuliqandiye. Pesnê wî ye divê ku em bidin. Divê ku em hemdê wî bikin. Naxwe pesn û sipasî û gotinê xweş û spehî hemd her ji wî re ne heqê wî ya ne heqê ti kesî diya. Lewra wî erd û asîman xuliqandiya. Di sûretê Fatihê de em dibêjin çi? Em dibê Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin. Got Rabbê alemê ya. Ê Rabbê alemê kî bê? Ê heqa gon pesnê wî bidin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Naxwe ji wî pêva ji Allahê go erd û asîman xuliqandiye pêva divê go em pesnê ti kesî û ti tiştî em nedin. Pesn layiqê Allah Teala na. Ve ceale zulumati ve nur. Xwedê Teala tarîtî jî çêkirina û ronayî jî çêkiriya. Tarîtî jî û ronayî jî avana ev jî eserê xulqiyeta Rabbê Alemîn e Xwedê wa xuliqandiya. Ne Xwedê tarîtiya çêkê, ne Xwedê ronayiyê çêkê, kê karê çêkê? Ti kes nikarê çêkê. Ê wekî wî ronayî û reşayî tarîtî çêkirina ê naxwe heq e ku em hemd û pesnê wî bidin, heq e ku em îbadet û taet ji wî tenê re bikin, em pesnê wî bidin, pesnê ti kesî dî nedin û ti tiştî dî nedin. Bila kes pesnê xwe nedê. Bila kes pesnê dewleta xwe, partiya xwe, eşîra xwe, qebîla xwe, zengîniya xwe, qeweta xwe bila pesnê wê nedê. Pesnê qeweta xwe neda. Vîruseke, mîqropeke ku bi çavan nayê dîtin bikeve nav xwîna te de wê te bikujê, te bavêjê erdê qomayê. Yek mîqropeke ku Xwedê çêkiriye bi çavan nayê dîtin. Wê te bidê erdê. Bi qeweta xwe nexafa. Pesnê qeweta xwe neda. Pesnê malê xwe neda. Xwe Teala karê di saniyekê de, di saetekê de te feqîr bike. Pesnê mal û milk û serwet û meqam û rutba xwe neda. Xwe Teala karê te rezîl û riswa bike. Naxwe pesn her layiqê Xwedê Teala na. Naxwe ew Allah Teala ku erd û asîman xuliqandiya, ronayî, tarîtî çêkiriya, ê heq e ku em ji wî Allahê re îbadet bikin. Kafir çi dikin? Sümme pişt re, piştî vaqa tişta re ku Xwedê erd û asîman xuliqandiya, Xwedê Teala ronayî û tarîtî çêkiriya, sümme lezîne keferû, vanê kafir Bi Rabbihim ya'dilûn. Vanê kafir çi dikin? Peyra radibin dev jî îbadetê Rabbê xwe diqerihin, dev jê diqerin û diçin ji hineke dê re taat û îbadet dikin. Ya wî erd û asîm xuliqandiya. Wî ronayî tarîtî şev û roj were çêkiriya. Heq e ku hûn qanûn û nîzam û sîstema wî qebûl bikin. Hûn dev ji qanûn û nîzam û sîstema wî berdidin, hûn diçin ji hineke dî re taat û teslîmiyet û îbadet hûn dikin. Belê. Naxwe divê ku em dev ji qanûna Rebul Alemîn bernedin û neçin pey qanûnê beşerî weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê em pey nekevin. Rebê Alemê di ayeta çara de îdî halo dibêje. Wa ma te'tîhim min ayetin min ayatî Rabbihim Ji van kafiran re çi ayeteke ji teref Rebbê wa ve ku ji wa re tê ayetek û nîşanekê û delîlekê Xwedê Teala ji wa re dişênê ji bo ku wî nas bikin, qeweta Xwedê, mezinatiya Xwedê nas bikin û jê re teslîm bibin, berdest bibin. Çi dikin ev kafir? Îlla kanu anha mu'rizîn. Berê xwe ji wan ayeta diguherênin. Berê xwe jê dizîvirênin. Çi ayeteke ji cem Rebbê wan ji ware were, çi ayeta ku hatî îllah berê xwe jê guherandiya û berê xwe jê zîvirandina. Feqed kezzebu bil heqqî. Avan kafira heqî yanî Quran ayetê Xuda pêxemberê Xuda ê heq Qurana Xudê kîtaba Xudê ya heq li virê qulibandin red kirin înkar kirin. Lemma caehum çi zemanê ku heqî ji ware hat van filaha va Yehûdiya Çi kirin? Ev Qur'ana ku ji wa re hatî, ev pêxemberê ku ji wa re hatî red kirin û înkar kirin. Qebûl nekirin. Û heqîqet e û di Tewrat û Încîla xwe de didîtin. Wesf û nîşanê wî Xwedê Teala di Tewratê de, di Încîlê de wesf û nîşanê pêxemberê xwe yê axirzeman hemû diyar kiribûn, eşkere kiribûn. Çi zemanê ku heqî ji wa re hat, Wî li virê qulibandin, êdî Xwedê Teala wan tehdîd dike. Dibê fesewfe ye'tîhim enba'u ma kanu bihi yestehzi'un. Xebera wî ezabê ku henek û tinazê xwe pê dikirin, wê xebera wî ji wan re were. Xebera di derheqê vî ezabî de yanî ew ayetên cîhadê ku Emr û fermana pêxember izn û destûrê didê got bê cîhadê bi kafira re bika, wê ew xeber ji wa re werê. Fesewfe ye'tîhim ew ê piştre ji wa re werê enba'u ma kanu bihi yestehzi'un ew xeberê wa tiştê ku henekê xwe pê dikirin. Aqûbeta wê, dawiya wê, netîca wê wê bê çi? Wê peyra ji wa re werê. Bila vana înkar bikin. Bila vana red bikin. Ayeta çardeha Suretê En'am em ê derbasî ayeta çardeh. Wilo hinek ayet me neqandine gelî temaşevana. Ji Suretê En'am Ayeta 14 hinek ayetê gowilo me hilbijartine, me neqandine, em ê wan ayeta înşallah bibê em ê bêjin. Gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Bila xêra we bê bişênin, bila gelek Misliman pê îstîfadê bibînin. Xwedê ji we razî bê. Hûn li qusûrê nemêzênin. Hevalek dibê ma çima tu va tişta li camiyê nabêjê tu Facebookê de tu dibêjê li ser weşanê zindî. Em li camiya jî dibêjin û em ê li vir jî bêjin. Ê halê hazir niha em hene camiyê kî li camiyê heye? Camî ke virt û vala. Em karin di camiyê de bêjin nexêr. Ê halê hazir dunya alem di Facebookê de ye. Dunya alem TikTokê de ye. Dunya alem li ber televîzyonê ye. Ê xwezî televîzyona me hebana me televîzyonê de jî gotibana. Ê ana xwe teala ev Facebook, ev TikTok daye. Ê em ê halê hazir însan di vir de namê di vir de ji wan re bêjin. Ê kerem kin wene camiyan di camiyê de ji we re bêjim. Dînê Xwedê li her derê tê gotin. Dixwaze em hene çolê, dixwaze em hene sûkê, dixwaze em herina serê bê, dixwaze em herina hewşê, dixwaze em hene camiyê, dixwaze em herina li her deverê dînê Xwedê Teala tê gotin. Erd erda Xweda ye. Li hemû erda Xwedê masaja Xwedê, dînê Xwedê dibê ku were gotin. Ê halê hazir win evan kesê ku win wilo dibêjin win e li camiyê na an win e li TikTokê na. Ê win e di Facebookê de na ê mecbûr em jî em ê ne wir. Erê. Got ana ez herme camiyê winê min êne camiyê. Nexêr. Erê. Sûretê En'am ayeta çardeha. Guhê xwe bidêne gelî temaşevanan. Qul tu bibêje ya Muhammed. Ji van kafira re bibêje. Exeyrallahi ettexizu weliyen. Ma qey ji xêrê Allah ez ê serokekî xwe, mezinekî xwe, dostekî xwe ez ê ji xwe re bigirim. Yanî ji Allah Teala tenê pê ve ez kesî nakime weliyê xwe. Yanî kesî nakime serokê xwe, mezinê xwe, dostê xwe, yöneticiyê xwe. Weliyê min Allah e. Allahu weliyullezîne amenû. Allah weliyê wan kesê ku îman û bawerî anîne. Sûretê Beqere ayeta 257 de Allahu weliyullezîne amenû. Allah weliyê wan kesê ku îman û bawerî anîne. Weliyê wa ye, dostê wa ye, serokê wa ye, yöneticiyê wa ye, îlah û Rebbê wa ye. Îdî Allah çi ji va dike? Yuxricuhum minez-zulumati ilen-nûrî. Allah Teala wan ji tarîtiyê kufrê û şirkê derdixe wa tênê bi bal nûrhê ve, ronayiya îmanê ve. Lê wellezîne keferû, lê ê kafir Weliyê wan, serokê wan, mezinê wan, yöneticiyê wan, rêveberê wan kî ne? Et-Tağût. Rêveberê wan tağût in. Tağût ev ê ku ji xeyrî Allah dawa qanûnçêkirinê dikin û berê însana didine bal qanûn û nîzamê xwe ve û emr û fermana li însana dikin. Yaw emirkirin û fermankirin heqê Allah Teala bi tenê ye. Ne heqê ti kesî diya. Êdî ev tağût çi ji kafira dikin? Ew jî yuxrîcûnehum mînen nûrî île zulûmatî. Êdî tağût wa ji nûrhê derdixin wa dibine bal tarîtiya va. Heçîka Allah Teala ya ji tarîtiyê me dibê bal ronahiyê va. Lê heçî tağût in însana ji ronahiyê derdixin dibile bal tarîtiya kufrê û şirkê va. Xwedê Teala dibêje çi di ayeteke dinê de? Dibê wela la tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa. Dibê filaha û yehudiya ji xwe re nekine welî min dûnil min ji xeyrî Allah Teala pê ve filaha û yehudiya ji xwe re nekine welî. Mana filah û yehudiya nekine serok û mezin ji xwe re. Nekine weliyê xwe, nekine dostê xwe. Yanî nekine yöneticiyê xwe. Nekine rêveberê xwe. Nekine hakim û yöneticî ji xwe re. Hayîdî di vê ayeta sûretê En'am de jî dibe ya Muhammed ji wan re bêje. Qul tu bibêje. Di erebî de qul mana bibêje. Exeyrallahi ettexizu weliyen. Ma ez ê çawa ji xeyrî Allah hineke dî ji xwe re kime dost. Ez kesî nakime serok û mezin ji xwe re. Ew Allahê ku fatîr semawatî wel erz. Ku wî asîman, heft tebeqa asîman û heft tebeqa erd wî xuliqandiya. Yaw kê erd û azman çêkiribê heq e ku ez wî bikime weliyê xwe. Yanî bikime serokê xwe û mezinê xwe. Welî mana serok û mezin. Te dît dibê weliyê zaroka kî ya? Di li mektebê dibakin zaroke dibê hak bake weliyê xwe. Weliyê te bila vê kaxezê îmze bike. Heger weliyê te yanî bavê te û diya te ev kaxez îmze kirin em ê te bi xwe re bine filan deverê bêvan deverê. Mezê welî. Ew zarok ne bi destê xwe ya. Yanî ew zarokê ku diçê mektebê ne di destê xwe de ya. Yanî keyfa wî xwest wê filan tiştî bike, filan tiştî neke, filan tiştî bikirê, filan tiştî nekirê. Te dît li destûrê nadin. Dibê weliyê wî. Weliyê wî got vê kaxezê îmze bike dibê em ê bi xwe re bine gezmaxê. Weliyê wî îmze neke dibê em bi xwe re nabine kezmaxê. Ez ornek, nimûne, mînaka tênim deqene fêm bibê. Aha. Îdî Bê çilo ew zarok ne di destê xwe de ya, weliyê wî heye. Yanî dê û bavê wî wê qerara bidin. Haydî weliyê me jî Allah e. Ji Allah pê ve divê ku em kesî nekinin weliyê xwe. Yanî kes nikarê qerara li ser me bidê. Em nik qerara me ne di destê me de ya. Qerara me ne di destê hinek însanê dî de jî ya. Kes nikarin hevsarê me, dîroqsonê me berê me bidine filan deverê filan bêvan deverê. Filan tiştî bike filan tiştî neke. Dîroqsonê me, hevsarê me, yonetima me, qumandana me destê kê de ya? Destê Allah Teala de ya. Wî erd û asîman çêkiriye nexwe yonetim destê wî de ya. Wehuwe yut'imu we la yut'em. Ew taam didê. Ew xwarinê dide însana û heywana û yê ku hewceyê rizq in. Xwarin ji wî re nayê dayin, îhtiyaciya wî bi xwarinê nîne, kes xwarinê nade wî. Naxweya Muhammed ji wan re wilo bêje. Ê Muhammed aleyhîsselatu weselam heta ku li heyatê bû ev emrê Xwedê tanî cih netanî cih? Belê tanî cih. Ji kafira re wilo digot an nedigot? Belê digot. Xwedê goya Muhammed got ji wan re bêje. Ez ji Allah Teala pê ve kesî nakime weliyê xwe, ew ê ku erd û asîman çêkiriya. Ê naxwe, ê ane Muhammed ne li heyatê ye. Heta ku ewî li heyatê bû, digot. Ê îdî niha divê ku em bêjin alim warisê pêxemberan a. Her musliman, her alimek divê ku vê gotinê bêjê, Ez Ji Xaliqê erd û azmana pê ve kesî nakme weliyê xwe, kesî nakme dostê xwe, kesî nakme serokê xwe, kesî nakme rêveberê xwe û yonetîciyê xwe. Hevsarê xwe, dîroqsonê xwe nakme nav lapê kesî de. Ah. Qul, tu bibêje ya Muhammed, Înnî umîrtu, muheqeq emr û ferman li min hatiye kirin, en ekûne ewwele men eslem, ez bibime ê ewwilê ewwilê ku musliman bûne. Yanî ê ewwilê ku ji Allah Teala re teslîm ez im. Pêxemberê Îslamê ye. Yanî pêxemberê Îslamê ji wan re dibêje, bêya Muhammed ji wan re bêje, ê ku ewwil ji Allah Rebbê alemê re teslîm bûye ez im. Win jî jê re teslîm bibin. Ah. Ve la tekunenne minel muşrikîn. Ya Muhammed nebe ji muşrika. Yani ji muşrika nebe ji sınıfê muşrika. Yani ê ku şirîka ji Allah re çêdikin. Yani qanûn û nîzama Xwedê qebûl nakin. Şerîeta wî, yonetima wî, anayasaya wî qebûl nakin. Ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Ha vanê wilo ev şirîkê ku xwe dikine şirîkê Allah Teala em vayê wilo qebûl nakin. Ez nabime ji muşrikan. Îro di esra me de şirk çi ye? Demokrasî ye, layîqlik e, komunîzmî ye, sosyalîzmî ye. Qanûnê beşerî ku qanûna Rebbil Alemîn vê şerîetê rad dikin, red dikin, înkar dikin û qanûnê xwe dikine şûna qanûnê Allah Teala de. Weke ku niha ez werime mala yekî ji we, hinek qaîde û quralê mala we hene, we ji xwe re jin û mêr hinek qaîde û qural danîne. Em ê filan saetê taştê bixwin, filan saetê firavînê bixwin, îro bila şîva me, taştiya me bila ev bê, filan saetê em ê razin, em ê firaxê xwe dêne filan deverê, bêhvan deverê, em ê li filan odê razin. Werhasilî yonetima mala xwe qaîde û quralekî we heye. Ez werim ez quralê mala we xira bikim, ez wa bavêjime çopê, ez bes qebûl nakim. Ez mêvanê we me ha! Ez mêvanê we me û di mala we de ez qurala deynim. Te dît çê nabe newno? Qîma we nayê. Qîma kesî ji me nayê. Haydî qîma Rebbê alemê jî nayê. Ah. Divê ku kes şirîka ji Allah Teala re çênekê. Û ya Muhammed vê jî bêje. Qul tu bibêje înnî axafu muheqeq ez ditirsim. În aseytu Rabbî heger ku ez bêemriya Rabbê xwe bikim. Ez ditirsim ji çi? Ezaba yewmin azîmin ji ezabê rojeke mezin ez ditirsihim. Ez ji ezabê rojeke mezin ez ditirsim. Yanî mana wê ev e ku hûn bêemriya Rebbê xwe bikin, hûn li hember Rebbê xwe rabin, ezabê rojeke mezin yanî ku roja qiyametê li pêşiya we ye. Ez ji wî ezabî ditirsim. Ê ji ber wî yekê ji bo ku tirsa min ji wî ezabî heye, Ez bêemriya wî nakim. Erê. Gelî temaşevana bila xêra we bê parve bikin. Men yusraf anhu kesê go ezab jê werê muhafazekirin berê ezab ser werê guherindin yewmeyzin di wê rojê de yanî di wê rojê de kesê go ezab Ji serê werê dûrkirin feqed rehimehu Xwedê rehma xwe li wî kesî kiriya. Yanî Xwedê Teala rehma xwe li kê dike? Ê ku ezab ser werê dûrkirin. Ê ezab wê ser kê werê dûrkirin? Zîvirandin. Ê ku îtaata Rabbê xwe kiribê. Naxwe ê ku îtaata Rabbê xwe nekiribê, bêemriya wî kiribê, ezab wê bi ser wî de werê. Ha ve zalikel fewzul mubîn. Aha kar û qezenc û xilasiya mezin ev e ku Xwedê Teala di wê rojê de me ji ezab biparêzê, muhafaza bike. Ê tê bi çi awayî bike sebeb ku Xwedê Teala te ji ezabê roja qiyametê te biparêzê, ew ê çilo çêbê ku li vê dinyayê tu îtaat û teslîmiyeta wî bike, temam e. Ji qanûn û nîzam û sîstema wî re teslîm bibe tamam. Belê. Hinek heval dibê ma gom ho diyarî yanî hediya bişênê ma guneha an ne nexêr. Ya û heger hûn ji bayê xirab û rût û tazî û çepel û fehş û bênamûs û bêheyaya hûn ji wa re bişênin guneha. Hûn bêhtir reklam û teşwîqa wan li ser wê xirabiyê çêdikin. Lê ê ku waaz û nesîheta bikê hûn ji wan re bişênin ne guneh e. Ez nabê illa bişênin. Lê ku hûn bişênin ji ber xwe be jî ez nabê na. Yanî rastiya meselê ev e. Ez ji ber xwe ve nabê bişênin, lê ku hûn bişênin jî ez nabê no. Em behsa va di TikTokê de behsa hediya mediya dikin li ser wa ye. Bi rastî ev çi meselê hê tam me baş jê fêm nekiriya. Wilo dibêjin dibê xebero pere îdî pê ve tên. Nizanim. Haya me ji wê nîna. Em ji bo Xwedê em weaza dikin îdî dunyewî jî pê be werê me ne tijê de yanî eleq em ne ji bo dunyayê em dixebitin. Em ji bo rizaya lillah, rizaya Rabbê xwe em va ayet û hedîsa waaz û nesîhet em dibêjin. Belê Hevalekî gotiye ka sûretê Nîsa ayeta şêstî jî bêje. Kamê wê jî bêjin baş e ser çava. Me gelek cara ez bê me gotiya lê tekrarê de feyde heya. Hmm. Ê naxwe beriya wê ayeta 59 divê ku em wê jî bêjin deqene baş werê fêhmê. Peva eleqedar in. Rabbê alemê dibê çi? Ayeta 59 ji sûretê Nîsa dibê ya eyyuhellezîne amenû Heywanê ku îman û bawerî anîna. Etî'ullaha we etî'ur Resûl. Îtaata Allah Teala bikin û îtaata Resûlê wî bikin. Yanî pêxemberê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bê Xwedê di Quranê de çi ji we re gotiya? Îtaat bikin, qebûl bikin. Resûlê wî, êdî ji xeynî Quranê got Resûlê wî jî çi ji we re got? Hûn ê îtaata wî jî bikin. We ulil emrî minkum û wî serok û mezin û rêveber û yonetîciyê ku ji we bê. Yanî misliman bê. Yanî bi anayasaya Xuda, bi şerîeta Xudê yonetimê bike. Xelîfê Îslamê bê. Ev hingî ji me ye. Ev serok hingî dibê ji me. Ha îtaata wî serokî jî bikin. Îtaata wî rêveberî jî bikin. Îtaata wî yonetîciyê xwe jî bikin. Got ji me bê. Mana ji me bê çi ya? Yanî em ehlê îmanê ne, em misliman in. Yanî ew yonetîcî jî me bi vê şerîetê yonetme bike. Yanî xelîfê Îslamê bê. Lê gava ew serok û mezin me ne bi vê Quranê yonetme bike, anayasaka beşerî bike şûna anayasaya Xwedê de. Me bi qanûnên layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmê me yonetme bike, ew hingî nabe ji me, ew ne ji me ya, em îtaata wî nakin. Xelîfê Îslamê Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî û yê got şopa wan de, di riya wan de bin, halê hazir nînin. Xelîfê Îslamê nînin. Dewletê Îslamê nînin. Erê lê wexta ku hebin divê ku em çi bikin? Em îtaata wa jî bikin. Mezê Xwe Teala îtaata sê kesa li ser me ferz kiriya. Îtaata Allah Teala, îtaata Resûlê wî û îtaata xelîfê Îslamê, rêveber û yonetîciyê xelîfê Îslamê. Ha, ha, em berdewam bikin. Ê car carna Musliman wê pev kevin. Daweke wa, meseleke wa, xir û cireke wa wê çê bibe, cana Musliman wê pev kevin. Ez û tu em ê kevine qirka hev da, ser dawekê, ser meselekê, ez ê bê ez ê heqlî me tê bê ez ê heqlî me, ez ê bê sûncê tê tê bê sûncê tê ya, ez ê bê heqê min e tê bê heqê tê ya, ez ê bê ez î rast im tê bê na wela ez î rast im, ez ê bê tî xeletî tê bê na wela tî xeletî. Ya em pev ketin. Di îşekî de, di meseleyekê de em ketine qirka hev de. Lê divê ku hinek me jev safî kin. Hinek feslê bikin. Ê îdî ew ê çilo çêbê? Em herin cem kê bila kî me jev safî bike? Em hene mehkema kê? Mehkemê beşerî an mehkema Rabbul Alemîn? A îdî vê ji me re dibêje. Yanî tu bikê nekê îllah Musliman wê cana pev kevin. Musliman wê cana pev kevin. Fe in tenaza'tum fi şeyin gelî bawermenda heger win di tiştekî de we mucadele û miqersî û dijberî we bi hev re kir, win ketine qirka hev de ferudduhu ila Allahi we Resul wî vegerinêne bal Xuda û Resulê wî ve. Muraceetî bal Xudê û muraceetî bal Resulê wî ve bikin. Ka Xwedê çi qerarê dide, em ê xwe wilo jev safî kin. Xwedê got, got tu heqlî, tamam heq heqê te ye. Ji wê dîre got bêna wela heq heqê wî ye heqê wî ye. Em ê muraceetî kîtaba Xuda bikin û wer Resûl û em ê muraceetî Resûlê wî bikin. Ê heta Resûl li heyatê bû, eshabî diçûne cem wî. Ê got Resûl îdî wefat kir, îdî em ê çi bikin? Muraceetî hedîsê wî bikin. Hedîsê wî ye sehîh. Ne hedîs ne ku bi virra li ser navê wî hatine kirin. Hedîsê ku bi virra li ser navê pêxember hatine gotin, alimê îslamê hemû jev veqetandine, kufşkirîne. Yanî kîjan hedîs rast e, kîjan hedîs virra, hemû hatine jev safîkirin. A xuyayîna. In kuntum tu'minune billahi vel yevmil axir. Yani gelî bawermenda heke bira baweriya we bi Xuda û roja qiyametê bira heker hebe hûn dibê baweriya min bi Xudê û roja qiyametê heye ê de naxwe wextê ku hûn ketine qirka hev de herin muraceetî Xudê û Resûlê wî bikin. Yani muraceetî Quran û hedîsê bikin. Ê em çi dikin? Îro ez û tu dikevine qirka hev de. Ser meseleyekê, ser dawekê ez û tu şerekî, pevçûnekê, xirûcirekê dikin. Em muraceetî kîtaba Xwedê û hedîsê pêxember dikin? Nexêr. Em muraceetî çi dikin? Qanûnê beşerî, layîqliq û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê dikin. Qanûna Rebbil Alemîn li wê dirê ya. Em naçin muraceetî wê nakin, em diçin muraceetî qanûnê beşerî dikin. Ê naxwe îmana me nîne Allah û Resûlê wî û bi roja qiyametê. Mêzê xwe teala dibê heger ku îmana we bi Xwedê û Resûlê wî hebe û roja qiyametê hebe naxwe muraceetî bal Xweda û pêxember ve bikin. Zalika xeyrun we ehsenu te'wîla ev ji we re çêtir e û encam û netîceya wê xweşiktir û spehîtir a. Yanî gava misliman ketine qirka hev de û muraceetî Xwedê û pêxember mehkema Xweda û pêxember kirin, ev ji wan re çêtir a û wê encama wê xweşiktir û spehîtir bê. Ê em çi dikin? Qanûnê Rebbil Alemîn em betal dikin, radikin, Em qanûnê Ewropayê, layîqliqa wan, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, Îstanbul Sözleşma wa em tênin nav xwe de dikine mehkeme û anayasa. Loma nê em musliman aqûbeta me a halo nexweşiya û zulma û zordariya. Erê. Ha. Hevalek dibêje ma go oda go televîzyon tê de ya. Li mêj tê de çêdibe yan çênabe. Yaw televîzyonê vekirî bê û wa pîrekê rût û tazî li wê dirê. Kilam û şerqî û dengê wa tê. Ê kayî dî tê çilo li mêj kê yanî. Hişê li mêja te wê çê ku de yanî. Kêr nayê yanî. Televîzyon li wê dê vekirî bê û tu li mêj bike. Yanî tu li mêj bike jî tamam li mêja te çêbû. Lê belê hişê te aqlê te li ser wî dîzî filîmî ya. Ser wî şerqiya ya. Kêr nayê. Xêr te tê de neşt. Tehmsar bû. Weke xwarineke kelê. Tehmsar. Deyîdî ayeta şêstî ji sûretê Nîsa sebebê nuzûla wê çi bû? Yekî Yehûdî û yekî munafiq ser meseleyekê ketine qirka hev de. Evê Yehûdî ji xwe eşkere eşkere dibê ez Yehûdî me, ez kafir im yanî ez ne misliman im. Evê munafiq ew jî kafir e. Lê wilo xwe eşkere nakê ji pêr mislimana ve xwe mislimanetî didê nîşandan yanî goya ji xwe ve dibê ez misliman im. Lê ew jî eslê xwe Yehûdî ye yanî. Lê bilê bi devê xwe dibê ez misliman im. Êdî evê kafirê eşkere û kafirê bi dizî ê munafiq di meseleyekê de ketine qirka hev de. Evê munafiq ji xwe ve digo ez misliman im. Go em ê herne dawa xwe, mehkema xwe bibine ben cem Kabê kurê Eşref, ew jî serokekî Yehûdiya bû, alimekî Yehûdiya bû. Go em ê bine cem wî bila ew me mehkeme bikê, me jev safî bikê. Evê Yehûdî go na wela em ê hene ba pêxember, em ê hene ba Muhammed. Ba kire Muhammed. Welhasil Çûne cem Muhammed pêxember aleyhîsselatu wesselam, pêxember ji ê Yehûdî re lê xist. Got wela heq heqê te ye. Got ji te re dikeve. Ê munafiq qîma xwe neanî. Yê munafiq qîma xwe neanî got de ka naxwe em ê çine ba Umer. Bila êdî Umer me mehkeme bike. Hate ba Umer. Mesele ji ê Yehûdî got hal û mesele got heyra got niha beriya niha min çûne ba Muhammed got me mehkeme kir û ji min re lêxist ev ê munafiq qîma xwe nayênê. Umer jê pirsî got ma rast e wilo ya? Got ma pêxember hukm kir got erê. Ê çawa got tu pê qayîl nabî? Pêxember got qerara xwe da hukm kiriye tu çilo qebûl nakî? Rabû Hezretî Umer ew ê munafiq kuşt. Serê wî jê kir. Ew got tu bi hukmê pêxemberê Xwedê qebûl nabê tu tê tu dibê ka tu bêje. Û ewil jî viyê munafiq di gamê hene cem Kabê kurê Eşref alimekî Yehûdiya bû got bila ew me mehkeme bikê. Îdî Xwedê Teala ev ayet şiyand. Got ya Muhammed Elem tera Ma tu nabînî. Ma tu ji xwe re namêzênê ya Muhammed. Îlellezîna li wan kesê ku yez'umûne ku îddîa dikin, dawe dikin dibê ennehum amenû dibê me îman aniye bîma unzîle îleyke bi wê kîtaba ku ji te re hatiye we ma unzîle min qeblîk û bi wê kîtaba ku wan kîtabê ku beriya te bi Tewrat û Încîlê Ku beriya te hatine dibê me îman bi wa jî aniya. Yanî heq e ku misliman îmanê bi Quranê jî bênin, Qurana ku ji Muhammed re hatiye aleyhîsselatu weselam û kîtabê beriya Muhammed bi Tewrat û Încîl û Zebûrê dibê ku îmanê bi wa jî bênin. Îdî evê munafiq îdîa dikir digot ya Muhammed min îman bi te jî bi kîtaba te jî û bi yê beriya te jî min îman aniya. Ya Muhammed ma tu li wî kesî namêzênê. Yurîdûne dixwazin en yetehakemû île taxûtî dixwazin hene ba taxût mehkeme bibin. Evê Yehûdî digwamê hene ba Muhammed mehkeme bibin. Mezû digel ku Yehûdiyê jî dibê min îmanê bi Muhammed nayênim jî lê bila Muhammed me mehkeme bike. Evê munafiq yanî ji xwe ve digo ez musliman im min îman aniya digo na wela mê hene ba Kabê kurê Eşref yanî serokê Yehûdiya, alimekî Yehûdiya digot bila ew me mehkeme bike. Xwe Teala ji wî re got hûn got ew taxût e. Tu çê dibê bila taxût min mehkeme bike. Û hal û hal weqed umîrû en yekfurû bîhî. Xwedê Teala emr û ferman kiriya got bi wî taxûtî kafir bibin. Yanî Xwe Teala emr û fermana me kiriya ku em bibin kafirê bi taxûtî. Yanî divê ku em taxûta red bikin, înkar bikin. Taxût kî ne? Çiqa kesê ku ne bi qanûna Xuda, ne bi şerîeta Xudê Teala emr û ferman bike, zidî şerîeta Xudê qanûn û nîzameke din çêke û berê însana bide wê qanûn û nîzam û sîstema xwe, ew jê re tê gotin taxût. Divê ku em wî taxûtî red bikin, înkar bikin, bibin kafirê pê. Ez vê ayetê çi ji me re got? Divê ya Muhammed tu li wî sixtekarî namêzenî. Divê min îman aniya bi virra û diçê bal taxûtî mehkeme dibê. Divê bila taxût me mehkeme bike. Û Xwedê jî gotiye wî taxûtî red û înkar bikin. Ve yurîdu şeytanu en yuzillehum zalalen beîda. Şeytan jî dixwaze ku wa bi timamî dûr bike ji riya rast. Wa ji riya rast wa dûr bike. Gelî temaşevanan, gelî Müslümanan ev ayet zehf ayetine balkêşin. Em guhê xwe baş bidinê de. Ve îza qîle lehum wextê ku ji van kesara ji van munafiqa re tê gotin heyrik tealew werin îla ma enzelallahu ve îla rasûlî werine bal wî tişta ku Xwedê şiyandiya û werine bal Resûl yanî werine bal Quranê û sunnetê mehkeme bibin. Werin bal Xuda û pêxemberê wî mehkeme bibin. Ra'eytel munafiqîne yesuddûne anke sudûden. Tu dibînî ku evê munafiq bi timamî berê xwe ji te diguherênin û pişta xwe didine te, qîma xwe bi mehkema te nayênin. Naxwe em ê munafiqa çilo nas kin? Muslimanê heqîqî û muslimanê sixtekar. Em ê muslimanê heqîqî û muslimanê sixtekar. Ê munafiq, ê bi virra got bê musliman in. Em ê çilo nas kin? Formula wê ava xwe Teala di vê ayetê de ji me re dibêje. Yekî munafiq e û yekî musliman e. Her du dibê musliman in. Tê çilo zanibê yek yê sixte ye, yek yê heqîqî ye. Bê were. Em li ba Xwedê mehkeme û Resûl ba Xwedê û Resûlê wî mehkeme bibin. Gava hat qebûl kir got temam mehkema Xwedê û pêxember ser serê min ser çavê min. Kîtaba Xwedê û hedîsê pêxember kirine hakim. Tamam ew heqîqî musliman e. Lê wexta ku berê xwe ji mehkema Xuda û pêxember qanûna Xwedê berê xwe jê guherand û çû bal mehkema beşerî ve, taxûtî ve, tu zanime ku ew munafiq e. Belê. Formul ew e. Ev e yanî. Gelî temaşevana hûn tev de ser sera hatin ser çavar hatin Xwedê xêra we qebûl kê. Aleykum selam ve rahmetullahi berekat gelek hevala silav daya. Em bêjin aleykum selam. Kamê hinekî li pirsê we mêzênin gelî temaşevanan li qusûrê nemêzênin. Me zehf li pirsê we nemêzan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê. Gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Bi xêra xwe vê weşana zindî bişênin. Avanê li ser Facebookê jî û avê li ser TikTokê jî bi xêra xwe parve bikin, bela bikin gelê temaşevanan. Belê gelî hevala Ji ber ku nesekinî. Temaşevanek dibê ma miho ev rojbûn, doxum gunî pîroz bikin çawa ye guneh e. Ev doxum gunî exlaqekî filaha ya ê ne musliman e ketiye nav me de. Dibê ku em musliman xwe neşibêhne kafira bi ti hewayî xwe neşibênê. Hevalekî digotiye bît bîtcoin bîtcoin a pere mere texlîtekî peraya evana mo xwe jê dûr bikê. Ya qenc ewa min xwe ji va sinetê wilo mon xwe dûr bike. Ya baş ewa. Nan werê avêtin çopê de mo çawa ya? Belê. Ne baş e. Guneh e. Yanî mo nan navêje. Ya wî nanî bavêje deberekê navêje çopê. Wê bê xisar. Dêne ber çopê got kitik bixwin, mirîşk bixwin, heywanek bixwê, bavêje wê dirê çolekê, teyrikê bixwin, çivîkê bixwin. Yanî çopê de dibê xisar yanî. Em ê ayetê xwe berdewam bikin gelî temaşevanan. Suretê En'am ayeta nozdeha heta ayeta 21. Suretê En'am ayeta nozdeha heta ayeta 21. Gelî temaşevanan guhê xwe baş bidinê de. Bila xêra we bê. Ya Muhammed û vê jî ji wan re bêja. Neze tişta ku Xwedê gotiye bêja, dibê ku em jî bêjin. Wextê ku em nebêjin, ava hingî me ayeta Xwedê me veşart, ayeta Xwedê me firot. Weke niha dewlet kaxezekê ji hakimê xwe, qaymaqamê xwe, waliyê xwe, qereqol qomutaniyê xwe, emniyet amiriyê xwe re ji jorê ve kaxezekê, bîldiriyekê, telîmatekê dişênê, divê vî tiştî bike, vî tiştî bêje, vî tiştî neke. Ê ku qaymaqam û waliyê wî bajarî, qereqol û amir û qomutanê wê dirê ku wî tiştî pêk neyênin, ji milet re nebêjin, dewlet pê behesê, yê wa ji gorevê bavêjê navêjê, yê nebê wine xayîn in bimire an na. Wê nebêjê we bêemriya min kir, naxwe ez ê we ceza bikim, we ji qedro bavêjim. Ê bêjin însanekî weke wî Kaxezekê jê re dişênê ji wî waliyê xwe re, ji wî qaymaqamê xwe re dibê bêje. Gava ew walî qaymaqam nebêjê, dewlet serokê dewletê tên wî digirin, wî dikine hepsê de wî ceza dikin dibê tu xayîn î. Ne wilo ye. Ha. Ê Rabbê alemê jî ji pêxemberê xwe re dibê bêje. Pêxember got. Gotê ku negotana bêemriya Xwedê dikir, haşa pêxember ji xwe bêemriya Xwedê Teala nakin, got, Êdî pêxember ne hazir in, warisê pêxember e alim. Alim dibe warisê pêxember in. Êdî ey alim, ey mala, ey seyda, ey şêx, heke tu warisê pêxember î, Tu wilo îdîa dikî, kerem ke naxwe tiştê ku pêxember gotiya, gotî, Xwedê gotiye bêje naxwe tu jî bêje. Got tu bêjê temam, naxwe tu warisê pêxemberî. Got bêna wala ez nabêjim. Ez bêjim wê belakê ê serê min, wê meaşê min qut bibe, ez ê kema heps û zîndana da, zerareke dunyewî ê min, îsreheta min e dunyayê. Wê xira bibê ê naxwa ti bûyî xayîn li buwara Xwedê Teala. Di dînê xwe de naxwe ti sixtekarî, ti ne rastî. Naxwe ayetê Xwedê te firotin bi çend qurûşê menfîeta dinyayê. Haya Muhammed vê jî bêje, Qul ti bibêje ya Muhammed ji wara, Eyyu şeyin ekberu şehadeten? Çi tişt meztir e ku bibê şahid? Yanî ji şahdeyiyê ve ku bibe şahidê me ku ez pêxember im, ev kîtaba ku ji min re hatiye heq e, qiyamet heq e, cenet cehenem heq e. Şahidê mezin kî ye? Ji wan re ji wan bipirse û cewabê jî tu bide. Qulîllahu bêje ji wan re bê Allah e ê meztir. Ha ew Allah Teala şehîdun beynî we beynekum Allah Teala di navbera min û di navbera we de şahid e ku ez rast pêxemberê Xwedê Teala me. Û ya Muhammed vê jî ji wa re bêje, Ve uhiye îleyye hazel Qur'anu û ev Qur'an ji min re hatiye wehîkirin, Xwe Teala ev Qur'an ji min re şiyandiye ji bo çi? Liunzirekum bîhî ji bo ku ez we bi vê Qur'anê hişyar bikim we bitirsênim ji ezabê cehennemê. Naxwe Qur'an ji bo çi ye? Ji bo hişyariyê ye. Ku wan hişyar bike, wan bitirsênê, wa uyarme bike. Wan hişyar bike bi vê Qur'anê. Ez we jî pê hişyar bikim û we men belexa û çiqa ê ku ev Qur'an gihayê de çi însan çi cin. Ez we pê bitirsênim. E innekum leteşhedûne enne ma'allahi aliheten uxra. Qey win şehdebûnê didin ku bi Allah re îlahekî dî jî heye, îlahne din hene. Yanî bi Allah Teala re hinek îlahê dî jî hûn qebûl dikin ku heye. Yanî hûn îlahne sixta, Rebne sixta hûn dikine şirîkê Allah Teala. Yanî hûn qanûn û nîzama wî, sîstema wî hûn qebûl nakin. Hûn diçin qanûna însan ne weke xwe, qanûnê Avrupayê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm, İstanbul Sözleşme hûn diçin wana dikine şirîkê qanûna Xwedê. Êwe hûn wilo dibine şahid. Yani hûn şahidbûnê didin ku bi Allah Teala re hinek îlahne din jî heye. Qul tu bêje Muhammed ji wara La eşhedû ez bi xwe şahidbûnê nadim. Ez bawer nakim û qebûl nakim ku ji Allah Teala pê ve îlahne din heq hebin. Bi Allah Teala re ti îlahê din û Rebbê din nînin. Ê naxwe bi Allah Teala re ti îlahê dî nînin, qul tu bêje innema huwe îlahun wahidun. Ew îlahekî bi tenê ye, yek îlahek heye. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Ve innenî berî'un û ez î bêrî me, ez î dûr im mimma tuşrîkûn ji wa şirîkê ku hûn ji Allah Teala re çêdikin. Yanî ew ê ku hûn dikine şirîkê Allah Teala ez î ji wa î dûr im. Ez wa qebûl nakim. Ez wan red dikim. Ez wan înkar dikim. Belê. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me zêde bin. Hengî dengê xwe zêde dikim hinekî qirka min êşiya. Qusurê nemêzên hevalek li vê derê çend caran dipirsê dê ma tu çima mesaja min naxwînî? Qusurê nemêzên ez nagihim ez nabînim lê heval vê derê dîsa temaşevanek dipirsê dibê bavek meylê di navbera zarokê xwe de bike ma çawa ye? Guneha. Beriya niha jî me weşaneke zindî me çêkir piştî mexrebê, di wir de jî hineka pirsî bû, me bersiv da. Em ê dîsa ji bo vê em ê bersivê bidin. Yanî bavek, dê û bavek meylê, ferqê, cudayiyê têxine navbera zarokê xwe de, bidine hineka, nedine hineka, yan bidine kura, nedine keça. Axleb tevî welatê me wilo dikin, didine kura nadine keça. Sed keçê wî hene û kurekî wî hebê. Mal hemîkî didê wî kurî, tê bê qey ew kur tenê zaroka wî ya. Lê ev sed keçê dinê tiştekî wan weke xerîb in. Ev ya zulm e neheqî ye. Tu bi saxîtî heke tê malê xwe li li zarokê xwe bela bike kurik û keçik weke hev. Hemû weke hev bide wan. Heke te nekir piştî mirina te re Êdî mîras, wê mîrasa te were belakirin. Bila kurê te, bila behra xwe yê xwe jî bidinê de. Êdî behra kura di ya, ya keçê yek a. Rebê alemê wilo emir kiriye. Di vê meseleyê de wilo ye. Ha di meselene dinê de êdî behra keçê weke ya kura ya. Ya behra pîrekê weke ya zilama ye. Di dena de ji ya zilamî jî zêdetir a. Lê di vê meselê tenê de wextê ku yek bimire û û kur û keç tenê hebin. Kes di nîna. Kesekî dî tune ye. Zilamek mir, kurekî wî û keçeke wî heye. Ti kesî dî nîna. Hingî du behr ji kurê wî re dikeve û behrek ji keça wî re dikeve. Di vê meselê tenê de hal wê ye. Lê di meselene dinê de ku êdî hineke dî hebin, carna behra pîreka weke ya zilama çêdibe û carna jî zêdeyî ya zilama çêdibe û carna jî ji ya zilama kêmtir. Yanî Rabbê alemê çilo xwestiye wilo qerarê bidê. Qerar qerara wî ya, hukm hukmê wî ya. Belê. Hevalek vê dibê ma hevalê Mihemed Mihemed di TikTokê dipirsê tiştekî ku Xwedê heram kiribê ma em ho karê bifiroşê xeyrî mislimana an na? Nexêr ne caiz e. Hevalê Mustafa ehlen we sehlen ala hediyetîka cezakallahu xeyren. Tişta ku Xwedê heram kiriye tu nikarî bifiroşê kafira jî. Mesela araq. Araq heram a. İçkî, esrar, eroîn. Tu bifiroşê yê kafir jî dîsa guneh a. Goştê beraz ê wehş heram a. Tu bixwî. Tu bidê bifiroşê yekî kafir jî dîsa ji te re heram a guneh a. A. Ellezîne ateynahumul kîtab Ya Muhammed Evê ku me kîtab daye wan beriya te yanî ku fillah û yehûdî ne. Xwe Teala ji yehûdiya re Tewrat şiyandibû û ji fillaha re Încîl şiyandibû. Ha evê ku me kîtab daye wan Ya'rifûnehu Muhammed nas dikin. Yanî zanin ku Muhammed heq pêxemberê Xwedê ye. Kema ya'rifûne ebna'ehum Bê çawa zarwê xwe nas dikin. Yaw her şexs dê û bav ma zarwê xwe nas nake. Bê çawa zanê ev kurê ha kurê wî ya keça wî ya zarokê wî na. Bê çawa zarwê xwe nas dikin eynî wilo. Ev fillah û yehûdiyê zemanê pêxember de aleyhissalatu vesselam pêxember nas dikirin ku heq pêxemberê Xwedê. Muhammed zanîbûn ku heq a. Di Tewrat û Încîla xwe de wesf û nîşaneyê wî didîtin. Lewra Xwe Teala di di Tewratê de di Încîlê de wesf û nîşaneyê Muhammed ji wan re gotibûn. Gava êdî ev Yehûdî ev fileh çav pê ketin Muhammed dîtin yeqînî zanîbûn ku ev ew pêxemberê axirzeman ku Xwedê di Tewrata me de û di Încîla me de ji me re gotî. Zanîbûn, wî nas kirin weke ku kurê xwe, zarokê xwe bê nas dikirin eynî wilo wî nas kirin. Lê belê dîse îman û bawerî pê neanîn. Îdî Xwe Teala dibê, Ellezîne xesîrû enfusehum, ewanê ku xisar li xwe kirina, fehum la yu'mînûn. Ew îman û baweriyê nayînin. Yanî va fillah û yehûdiya, van fillah û yehûdiya îman bi wî pêxemberê axirzeman nanî, îdî Xwe Teala dibê wine di xisarê de ne. Axî Mustafa El Huseyn, Naam, ana a'rif bil Arabî. Hevalê Mustafa Hussein. نعم أنا أعرف بالعربي بخير أخو باربا بكن Gelî temaşevana bi xêra xwe parve bikin. ومن azlemu Ma kê zalimtir heye mimmen iftara alallahi kezib ji wî kesê ku bêbextiyê derew bêbextiya li Allah Teala bike. Viral Allah Teala bike ma ji wî zalimtir kî heye? Zalimê herî zalim kî ya? Ku bêbextiya û virra li Allah Teala bike. Ev yek. Ew yan jî kezzebe bi ayatihî. Yan jî ayetê Xwedê li virrê biqulbêne. Yanî kî ayetê Allah Teala tekzîb bike, yanî li virrê biqulbêne, red bike, înkar bike, ji vê zalimtir kes nîne. Zalimê herî mezin ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike û ayetê wî li virrê biqulbêne. A zalimê mezin ev e. Kesê ku ayetê Rebul Alemîn li virrê quliband, bêbextî û îftîra li Xwedê kirin, îdî ew ê zulmê jî bike, îdî wê zulmê li însana jî bike. Ku vê şerîetê ji xwe re qanûn qebûl bike bi rastî ev şerîet misadê nake ku herê zulmê li kesî bike. Gava ev şerîet ji xwe re qebûl kir nikane herê zulmê bike. Got zulma mezin kir yanî şirk ji Xwedê re çêkir, ayet û nîzam û şerîeta wî red û înkar kir, êdî ew ê bi rehet rehet got qewet û îmkan û firset ketine destê wî de, êdî bi te karê wê zulmê li te bikê. Siba te êdî bi wî karibê got te jî şerîeta Xwedê qebûl nekiribê û êdî wê zulmê li te jî kê. Tu jê zulmê li wî bikê. Lê wexta ku te îman û bawerî te bi vê anîbê, tu zulmê li kesî tu nikarî bikî. Îro çima dewletê dinyayê hemû zulmê dikin? Ji ber ku vê şerîetê qebûl nakin, ayetê Xwedê red dikin. Haydî dawiya ayetê dibêje çi? Innehu la yuflihu zalimun. Muheqeq zalim îflah nabin. Zalim Kar û qezencê nakin, serfiraz nabin. Ava Xwedê Teala yanî ji bare dibê win zalim in. Wext kî îftîraya li Xwedê bike, kî ayetê wî li virrê biqulbêne ew zalim a. Ya yê ku vê zulmê bike, bêbextiya li Xwedê bike, ew ê bêbextiyê li te jî ke. Ayetê Xwedê red bike, heqê Xwedê ji Xwedê bistêne, ew ê heqê te jî ji te stêne. Inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma herî mezin a. Ya însanê ku şirkê bike, yanî zulmê zulma mezin yanî şirkê bike, yanî heqê Xwedê ji Xwedê bistêne, heqê îlehtiyê, heqê Rabbîtiyê ji Allah Teala tenê re ye, ê ku wî heqî ji Xwedê bistêne, çima êdî heqê te ji te nastêne. Wê heqê te jî ji te stênê. Lê got te heqê Xwedê te dayê da, yanî yonetima Xwedê, heqê yonetimê te da Allah Teala, te qanûn û nîzama wî te qebûl kir, êdî ew qanûn û nîzama Xwedê nahêlê got tu zerarê bidê mîrokê, nahêlê got tu zirarê bidê çiwîkî, nahêlê got tu zirarê bidê kêzikê, kurmikê, nahêlê tu zulmê lê bikî. Îslam wê Ew nake. Müsaade nake. Ev zulma piçûk li dinyayê di nav hemû dewletê dinyayê de ku heye ez li zulmê te dikim tu li min dikê ez karime bi te ez te diperçiqênim tu karê bi min tu min diperçiqênî. Ji bo çi ye ev zulm? Ji bo ku zulma mezin tê kirin. Zulma mezin çi ye? Ku şirk e. Yanî qanûna Rebbil Alemîn nehatê qebûlkirin, qanûnê beşerî di şûna wê de ye. Êdî ji bo ku zulma mezin heye, ê normal e êdî zulmê piçûk jî wê çêbin. Naxwe derman û çareseriya vê zulma piçûk ku ji nav me rabe. Ez zulmê li te nekim, tu li min neke. Çareseriya wê çi ye? Çareseriya wê ew e ku em xwe ji zulma mezin yanî ji şirkê biparêzin, em şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, anayasaya Xwedê bikine hakim. A hingî ev zulma piçûk jî îdî wê rabe. Êdî em behsa zulma mezin nakin, em behsa zulma piçûk dikin. Ha. Gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişên. Hevalê xwe etîket kin. Dibê etîket. Yanî hevalê xwe etîket bikin ku ew jî wene vê weşana zindî û ji hevalê xwe re bişên bila xêra we bê. Parve bikin. Ev sayfa me bi rastî bi derengî pêş ve diçe yanî zehf zû pêş ve naçe. Dêhna milê ya sayfê vanê fehş û çepel ê bêedeb û bêheya sayfê vana zehf pêş ve diçin. Temaşevanê wa zehf in zêde ne û sayfê hal û îslamî yê ku behsa Xwedê û pêxember dikin temaşevanê wa hindik in, şopîner û taqîbçiyê wa hindik in. Ev ya eyb û kêmayî ke ji me Mislimanan re. Ya evanê Misliman li wan sayfa sayfê xeyrî îslamî jî dibine abone. Ew aboneyê wa zêde dikin ma ê kafir naçin wa sayfa abone nabin. Ya ê Misliman diçê wê sayfê abone dike lê nayê abone li sayfa dînî nake. Yani ev ya kêmayî ke gelî Mislimana. Bi xêra xwe parve bikin. Bi xêra xwe bişênin. Ne ji hevalekî re ji sed hevalê xwe re bişênin gelî temaşevanan. Belê kerem ke hevalê Beheddîn pirsa xwe bika. Hevalê Beheddîn pirsa xwe bika. Em benda pirsa te ne. Yekî dibê li mêjinekê mamo sedeqa karê bidiyê de an ne. Belê li mêjinekê jî piştî ku Misliman bê sedeqa lê diçê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ayeta 25 jî gelî temaşevan em ê wê jî bêjin. Suretê En'am ayet 25. Dibê wa minhum hinek ji van kafira ji van ehlul kîtaba hinek ji va fillah û yehûdiya hene men yestemi'u îleyke tê li te guhdarî dikê. Wextê ku tu Qur'anê dixwênê ya Muhammed hinek ji van ehlul kîtaba ji va kafira tên li te guhdarî dikin. Lewra zanin ku tu pêxemberî tu heq pêxemberî lê dîsa ji eks û înada xwe nayênin. Wecealna ala qulubihim akinneten Me ser qelbê wa perde, me perdeyek me avête ser qelbê wa en la en yefqehuhu go fêhm nekin. Yani êdî wilo kirina xwe layîqî wilo kirina go êdî xwe teala perdê bavêje ser qelbê wa go êdî nema fêhm bikin. Ve îza ve fî azanihim weqren û di guhê wa de kerîtî û giraniyekê heye, êdî hesa wê nakin. Yanî hesa ku êdî qebûl bikin. Qebûl nakin. Û dîsa evan kafira we in yarew kulle ayetin eger hemû ayeta jî bibînin la yu'minune bîha îmanê bi vê kîtabê nayênin. Heta îza caûka Wate goyî têne cem te ya Muhammed yucadîlûneka bi te re mucadelê dikin. Yeqûlü lezîne keferû avanê kafir dibêjin dibêjin çi? Dibê în haza illa asatîrul ewwelîn dibêjin bê ev kîtab çîrokê berê ne. Dibe çîrok û çîvanokê vayê berê ne. Mezê Xwe Teala nîşaneke kafira ji me re dibêje. Dibe kafir halo dibêjin. Yanî kafir ji vê Quranê re dibêjin çîrok. Naxwe em ê kafirê zemanê xwe jî û yê hingî jî. Em ê bi çilo nas kin? Formul Quranê ji me re gotiye. Xwedê Teala di Quranê de gotiye formula wê. Ê go bêjê ev Quran çîrok in ew bû kafir, ew kafir e. Ê go henekê xwe û tinazê xwe bi vê Quranê bike ew dibe kafir. Xwedê Teala gotiye kafir halo dibêjin. Yanî nîşana kafir ev e. Ha. Belê gelî temaşevana îda me hinekî li pirsê we mêzênin. Xêra xwe parve bikin. Xêra xwe bişênin. Birayê şîr. Hey bêbext. Pêxemberê Îslamê bi bûka xwe re nezewiciye. Ya bûka wî nîne kî got pê re bizewicî. Pêxemberê Îslamê bûka wî nîne. Sê kurê wî hebûn, Îbrahîm, Abdullah, Qasim. Ev her sê kurê wî hê bi zarokatî beriya beriya balixbûnê mirin mirin. Sê kurê wî hebûn, Abdullah, Îbrahîm, Qasim. Ev in kurê wî. Ji va her siya pê ve kurê wî çê nebûne. Û ev her sê kurê wî jî negihane heddê zewacê heta ku bûka wî çê bibe, bûka Muhammed, bûka Pêxember aleyhissalatu vesselam çê bibe. Ev her sê zarokê wî jî bi zarokatî hê beriya balixbûnê nihdeh salî, şeş heft salî mirin. Ya kurê wî nînin ki heta ku bûka wî çê bibe. Êdî ev kafirê dî ji ku de vê meselê vê virrê derdixin? Zeyd Eshabiyekî Pêxember aleyhî selatu weselam got berê kole bû beriya Îslamê, diya me Xetîce beriya pêxembertiyê beriya Îslamê ji xwe re bi koletî kirîbû, hê got Xetîce bi pêxemberê me re nezewicî. Piştî got Xetîce bi pêxember re zewicî, pêxemberê me jî 25 salî bû. Hê nebûbû pêxember. Pêxembertî di çilî de jê re hat, di 40 salî de. Diya me Xetîce jê re hediye kir, pêxemberê me jî bi dest xwe re ew ji koletiyê azad kir. Hê nebûbû pêxember jî. Û xwedîtî lê kir, kesî wî nebû li Mekkehê, xwedîtî lê kir, wî ji koletiyê azad kir, qencî lê kir û li cemê li mala wî mezin bû, xelkê jê re gotin got kur, got kurê Muhemed. Ya ma êdî nebû kurê Muhemed, ma ji tovê wî ya. Ya kurê min ho çilo ji kurê min ho ya? Got ji tovê wî bê, ji ava wî bê kurê wî ya. Ma Muhammed ne bavê wî ya. Zeyd ne kurê Muhammed a. Zeyd kurê Haris a. Ê ma êdî got jê re gotin kurê Muhammed ma êdî bû kurê Muhammed. Ev Zeyd piştî got êdî zewicî û êdî wî û jina xwe lev nekir. Jina xwe berda, pêxember her çiqa jê re got neberde jî li hev nekirin. Yanî jinikê qîma xwe pê netanî ha ya rast. Xwedê Teala çi kir? Piştî got Zeyd jina xwe berda, Zeyneb û iddê wê derbas bûn yanî sê heyz û sê paqijiyê Zeynebê derbas bûn, Xwedê Teala got zewwecnakeha ya Muhammed me Zeyneb li te înkah û tezwîc kir. Me kire helaliyat. Ya Rabbê alemê lê helal kiriya. Ji bo çi lê helal kir? Deqene ev adetê dewra cehaletê ji nav mislimanan rabê. Berê di dewra cehaletê de adetekî wilo hebû, welew ne kurê wî heqîqî jî bana. Hema got yek yekî xwedî kirbane ji xwe re, êdî dibû kurê wî, yanî ji xwe re wilo digotin, digot kurê wî ya û digot kurê wî ya, êdî Xwedê Teala got na, got vî tiştî nebêjin. Ew ne kurê wî ye. Bavê wî heqîqî kê hûn ê bê navê bavê wî bêjin. Zeyd ne kurê Muhammed a. Zeyd ne bavê ti zilamekî ji we ya. Zeyd bavê keça ye yanî Muhammed bavê keça ye ne bavê lawa ye ne ne bavê kura ye. Nebêjin Muhammed bavê Zeyd a. Xwe Teala ew adet rakir. Naxwe di dewra cehaletê de adetekî wilo hebû got. Welew ne kurê heqîqî jî bana, bi çavê kurê heqîqî lê dimêzandin û êdî bi pîreka wî re nedizewicîn, digot wele bûka me ye. Êdî Xwedê Teala got vî adetê ez qebûl nakim, got ne wilo ye. Wê Xwedê Teala tişna serbest bike, tişna yasax bike. Wê Xwedê urf û adeta deynê, em nikarin qanûn û nîzama deynin. Xwedê Teala ew adet jina misilmanan re kir. Êdî got ji we re serbest e. Kafirê hingî jî kirine henek. Henek û tinazê xwe bi pêxember kirin, got çima Muhammed pîreka Zeyd re zewiciya. Xwedê Teala ev redda wan kir û got min li te helal kir, min li te zewican. Êdî ya we çi ye ey kafirno? Gelî temaşevana xêra xwe parve bikin, javalê xwe re bişênin. Ya weswese ji teref şeytan ve. Divê ku miho weswesê guh lê nekê. Weswese ji teref şeytan ve ye. Çi qat biya wê bike wê zêde bê. Bela xwe ji mo navekê. Xêra xwe parve bikin. Jin û mêrekî got lev nekin, pev nekin ma wê çawa bê? Ya jin û mêr wextê got pev nekin. Bila ewil ji malbata jinikê û ji malbata mêrik çend heb hekem bila lev rûnin, wa li hev bênin. Heger dilê wa û sulhê hebê wê Xwe Teala îleh derîkî ji wa re vekê. Wextê ku lev nehatin bila hevdu berdin û xilas. Wa bû şikilî je safî bikin. Ka hinek heval temaşevan Zeynep dibê ka min bike moderator. Ez ê te çilo kime moderator e nizanim. Ez rasta vanê ku xwe zaf çepal û pîs dikin. Yani heqê wa ya em wa derxin. Aha. Moderator ha ha va min dît. Belê, ava moderator ez bêqey çêbûm. Belê, înşallah bêqey Ez bêqey çêbû înşallah moderatorîtî. Belê. E baş e bi xêra hala me elmîne vê meseleyê jî. Gelî temaşevanan. Bi xêra xwe parve bikin. Weşanê me. Temaşevanê me yî zaf kêm in hindik in yaw. Bila derbas bibin, bila ser sedî bikeve. Bila xêra we bê. Hevalek dibê nimêja eşayê tê xwendin û em dirazin û piştre em dirabin teheccudê xwe dikin. Em teheccudê xwe jî dikin û em nimêja xwe eşayê jî dikin ma çê dibe yan çê nabe belê çê dibe. Suretê Beqere ayeta 216 baş e ka me mêzênin. Hevalek dibê ka suretê Beqere ayeta 216. Suretê Beqere ayeta 216. Belê ayeteke zaf xweş e. Ji xwe ayetê Rabbê alemê hemû jî xweş in yanî. Ayeteke got bê naxweş e. Yanî çênabe yanî. Ayetê Rabbê alemê hemû jî divê ku we negotin. Piştî ku Rabbê alemê şiyandiya ji bo çi şiyandiye? Ji bo ku em bêjin wan pê emel bikin. Rabbê alemê dibê çi? Gelê temaşevanan guhê xwe bidinê da. Kutiba aleykumul qital. Herbkirin û şerkirina bi neyarê İslamê re bi kafira re Şerê bi kafira re li ser we hatiye ferzkirin. Yanî gelî mislimana li ser we ferz a ku win ji bo yê hakimiyeta îslamê bi kafira re win herbê û şer bikin. Yanî gava kafir hatin zimandirêjaya îslamê kirin. Heqaret li pêxemberê îslamê kirin. kirin û bi we re herb kirin, helbet hûn jî hûn ê bi wan re herbê kin, mana xwe hûn ê hesênin. Wehuwe kurhun lekum û digel ku şer, herb ne bi dilê we jî ye, yanî keyfa we jê re nayê jî, tedî zewqa însanî jê re nayê yanî. Lewra wilo ne tiştekî xweş e. Yanî bela, musîbet, Meşeqetî tê de heye. Her çiqa ev herb û cîhad û şerê bi kafiran a, her çiqa li hesabê we nayê jî, me li ser we ferz kiriye. Mana wê ne ew e hema misilman li kafirek li kûdê dît bila herê wî bikuje. Mana wê ne ev e. Kafirê ku ji derve ve werin bi Îslamê re herbê bikin, zimandirêjaya Îslamê û Mislimana bikin, em ê bi wan re herbê bikin, mana xwe em ê hesênin. Ma kêjan dewlet ji neyarê xwe re dihesênê heta ku êdî dewleta Îslamê jî ji neyarê xwe re bihesênê? Ka bêjin, kê qebûl dike? Kîjan dewletê 200 300 heb dewletê dinyayê hene. Kîjan dewlet qebûl dike ku neyarek li ber rabe, neyarê wê pê re neyartiyê bikin û ji neyarê xwe re bê ez ê Hisên im. Çê dibe yanî? Tiştekî ne maqûl e yanî. Haydî neyarê Îslamê jî, neyarê şerîeta Xwedê, neyarê dînê Xwedê jî Wextê ku bi Îslamê re herb û cîha herb kirin, divê ku em jî bare herbê bikin. Ha wextê ku herb me re kirin, zimandirêjaya Îslamê kirin, ji pêşketina Îslamê re bûne asteng û bûne mani, bûne engel, em ê hingî em jî em ê bare herbê bikin. Wa asa en tekrehu şeyen Dibe ku hûn ji tişna wilo ne dilxweş bin, yanî hûn ji tişna wilo adiz jî bin, lê wehuwe xeyrun lekum ji we re çêtir a. Yanî ev herba bi kafira re, şerê bi kafira re her çiqa wilo keyfa we jê re newê jî ji we re bi xêr a. Wa asa en tuhîbû şeyen Lê tişna hene dibe ku hûn hejê dikin, keyfa we jê tê jî, lê wehuwe şerrun lekum ew ji we re pîs a. Yanî çiqa tiştê ku keyfa me jê re hat, bi eşqa me û bi dilê me bê, yanî naxwe qenc e, baş e, em ê kin, tiştekî wilo nîne. Keyfa te jê re tê jî lê ji te re pîs e. Wallahu ya'lemu we entum la ta'lemun. Xuda dizanê êwe hûn nizanin. Hûn nizanin ka çi qenc e, çi baş e, çi pîs e, çi xirab e. Hûn nizanin. Allah Teala zanê. Naxwe Xwedê Teala şerê bi kafira re ferz kiriye. Bê çilo li mêj û rojî, hec û zekat, emrê marûf, nehiya munker bê çawa ferz e, eynî wilo dibê ku em bi kafira re jî şer bikin. Lê belê halê hazir ti dewletê îslamê nînin ku bi kafira re şer bikin, kafir bi mislimanan re şer dikin. Belê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin, ji avalê xwe re bişênin. Temaşevanê me hindik in. Bi rastî ev xwişka me ya moderator Zeynep. Yanî hevalê ku ne zêde zêde fehşatiyê bike wî ji weşanê neavêje, wî asteng neke. Eger zêde zêde çepalî û bêheyayî û bêedebî nin kirin wayê wilo bavêje. Lê belê ê ku normal bê bila fikrê me qebûl neke. Yanî me ne çi jê de. Baweriya wî ji wî rê lê şertê ku çepaliyê pîs neke, bêedebiya neke. Benê. Ji Kerboran hevalê Murat. Aleykum selam ser çava ehlen ve sehlen. Evlatlik di İslamê de haram e çê nabe. Yani zarokê me çê nabin. Kamê herin zarokekî ênin ji xwe re evlatlik qebûl kin ser navê xwe qeyd kin bê îdî kurê min e, keça min e. Em ê ser navê xwe qeyd kin îdî bila bê îdî di nav xelkê de meşhûr bibê bê kurê filan kes, keça filan kes. Ev ya haram e. Çi nabê kurê te, nabê keça te. Ha tu xwedî bikê bi xêra xwe xwedî bike baş e. Însanekî bê zarokekî bêxweyî ye, yetîm e, kesî wî nîne, î avêtiya ji xwe ferz e ku misilman wî xwedî bike, naxwe ya bêjine sikakê. Nexêr, wî bêne xwedî bike, tu mecbûrî wî xwedî bikî. Bi xêra xwe lê mêzêne, qence baş e. Lê belê ne ku êdî bû kurê te bû keça te. Ma ev mesela Zeyd kurê Haris mesela wê ana me got ji bo vê yekê yanî. Belê. Ev hevalekî dît pirsê hevalê Selaheddîn dibê Miradê kinê tobedar bû, tobedarê Seydayê Şêx Xelîl bû, ma çawa bû? Vêga min wî nedîtiya. Em ne di dewra hev de bûn. Lê belê em wî mislimanetî dizanin. Her çiqa ev govend û reqs û kilamê fehş ê daweta hê jî dengê wî dimaye. Ev guneh in. Divê ku peyra tobe jî kiribê. Ji van kilamê xwe ê ku gotî tewbe kiribê poşman jî bûbê. Ji xwe gava tobe kiribê poşman bûbê Xwe Teala înşallah gunehê wî hemû efû kiriye. Ha welew tobe nekiribê jî mislimanekî gunehkar e weke me hemû a. Em jî misliman in gunehkar in. Em jî misliman in û gunehkar in. Ê ê me guneh nadikin, ew ê dî bi şikilekî dî guneha dike, ew ê dî bi şikilekî dî guneha dike. Em misliman hemû jî em gunehkar in, înşallah em hêvîdar in ku Xwe Teala me teva efû bike û me bibe ceneta xwe. Hey misliman taliya talî wê herê cenetê. Taliya talî wê misliman herê cenetê. Lê xwezî ev sinetê ha nekirbana. Çû, derbas bû. Ava li vê derê ev 40 salî wî ya miriya û hê jî ev kilamê wî di dawet û govend û reqsa de û tu li ereba siwar dibê tu çê dikana û êdî wa kilama dibêjin bi xwedê min ji ber eyb dikê fedî dikê û êdî niha jî hinek wê rêya wî dewam dikin. Wa kilama dibêjin yanî guneh e. Tu di kilamê xwe de behsa pîreka bikê, di filan devera pîrekê, bêvan devera pîrekê bikê, eva teşwîqa li ser zinayê çêdibî. Teşwîqa li ser heramiyê çêdibî. Ev guneh a. Ê da tevlî gunê xwe derbas bû xwe Teala wî efû bikê Xwedê rehma xwe lê kê. Em ê halo jê re bêjin her misliman weke her mislimanekî xwe Teala wî efû bikê Xwedê rehma xwe lê kê. Em hêvîdar in ku tewbe kiribê ji xwe re. Belê. Ne meslekeke qenc û baş a. Ev sanatçî, şerqîcî, dengbêj, kilambêj zaf tiştekî guneh e. Ji xwe êdî got pîrek derdikevin û êdî di va mes TikToka de li ser Facebooka canlı yayîna dikin û êdî wî ya Xwedê Teala ji xwe tebîetê pîrekê dengê wê wilo nazik çêkiriye. Dengê pîrekê ji xwe nazik e. Nazik. Tebîetê wê nazik e. Ê wextê ku êdî kilama jî dibêje yek carî dî nazik çêdibe. Şehweta zilama bêhtir tehrîk dike. Ê wî dî wa kilamê li ser eşqê û li ser zilam û pîreka ku wî dî dibêje yek carî dî wî dî dengê wê tavêjê fesbûka û înterneta û televîzyona dengbêjiyê dikin heram e guneh e yanî gelek pîrek ê kurmanc jî ê tirk jî ê ereb jî yanî ne baş e ku dengbêjiyê dikin yanî kilambêjî û dengbêjî şerqîcî sanatçî Ev tiştekî guneh e yanî Rebbê alemê dibê avana ji rê derketîna ê ku hec wa bikin jî ya ji rê derketîna. A sûretê Şuara behsa wa dike. Belê. Gelî temaşevana ava min xilas ez ê herim avekê ji xwe re bênim. Bila destûra me bê ez ê herim avekê bênim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Gelî temaşevana. Em ewil avekê bixin. Ji Allah Teala pê ve kes nikare helal û heram yanî tişna serbest tişna yasak bike. Tişta ku Xwedê helal kiribe yanî serbest kiribe kes nikare yasak bike. Û tişta ku Xwedê yasak kiribe yanî heram kiribe, qedexe kiribe kes nikare jî serbest bike. Ku serbest bike ew dibe taxût. Ew xwe îlehtî û rebbîtiyê dideynê. A. Yaw dengbêjî. Kilamê dengbêjiyê bêjê û tê de tiştê fehş û çepal hebin. Helbet guneh a. Ava ye. Sûretê Şuara min bêjin ji we re. Sûretê Şuara. Ma min ji ber xwe ve nabêjin. Sûretek heye di Quranê de bê sûretê Şuara. Şuara yanî dengbêj, şair. Helbestvan, şerqîcî. Ava Sûretey Şuara ayeta 224 heta xilaseka wê. Sûretê Şuara ayeta 224 heta xilaseka wê. We şuara û heçîka şair û dengbêj yettebi'uhumul gawûn Ew ê ku ji rê derketîna, ku ji çizgiya Îslamê derketina, ha ew ê wilo dibine tabi'ê wan û dibine heyranê wan û dibine terefdarê wan û li pey wan diçin. Ew wa gotinê wa têne ser ziman. Yanî şair bi xwe a ji rê derketîna, Êdî ê weke wa ji rê derket êdî gotinê wa dibêjin, kilamê wa dibêjin, ji wan re çepika din. Ah. Bize Rabbê alemê dibê we şuara û heçîka şair yettebi'uhumul gawun yê ji rê derketî Li pey wa diçin, kilamê wa ezbere dikin, şerqiyê wa dibêjin, wan temaşe dikin, wan guhdarî dikin. Xwe Teala wilo dibêje, Ya gava Rebbê alemê qerara tiştekî da got ê hal û hal û dikin, ê naxwe Rebbê alemê rast dibêje. Rebbê alemê hemû kesî çêtir nas dike. Ji Xwedê me ji me çêtir me nas dike. Elem tera ya Muhammed ma tu nabînî go ennehum evan dengbêja, evan şaira, evan şerqîciya Ma tu nabînî ku ennehum avane fî kullî wadin di her niwalê de yehîmûn derbas dibin. Niwal yanî ev dengbêj di her niwalê de derbas dibin. Niwal. Hûn zanin niwal çi ye? Tê di gunda de li bajara niwal hene. Yanî ava bajêr, çoplik, Tiştê pûç, kanalîzasyon, ava pîs. Yanî çi gemar û qirêj û çopa pîs û ava pîs heye te dît di niwalê re diherikê. Êdî kesê ku di niwala re biher herê derbas bê çawa ye? Ê pîsa. Ê ev şair jî li kilamê va şaira mêzênin. Li va sanatçî û şerqîciyan, va dengbêjan. Yaw çi kilamê pîs hebê di nav kilamê wa de ne. Reklama Iraqê heya tu bê heya. Reklama zinayê heya heya. Reklama rûtbûnê tazîbûnê heya heya. Yaw hema îdî ana ez eyb dikim wa kilama bêjim yanî xwezî ana telefona min de hebana got min çend kilam wilo şanî we kirbana. Ew kilamê mitirba. Dîsa min mitirb. Bila mitirb qusura min nevêzênin. Heyra mitirb mana yanî got xelkê direqisênê li taplikê dê li qusurê nemêzênin gelî temaşevana. Dîsa bê hemdî min ji devê min filitî min got mitirb. Yani welhasil van dengbêja, sanatçî, şerqîcî em ê wilo bêjin. Erê. Ez lêborîna xwe ji we dixwazim yanî navê min tirbîtiyê ez ji wî navî ez uzrê xwe dixwazim lê wela bila qusurê nemêzênin yanî ev sanatçî, şerqîcî, hozan, dengbêj, stranbêj çi dibê bila bibê. Rebê alemê piştî ku behsa wa kiriya Divê ku em jî behsa wa bikin. Yaw her kilamê fehş dibêjin. Anayî de dîsa wa ez wa kilama bêjim yanî hinek serê min de di ezbera min de hene lê wilo tam safî nakim. Lê xwezî ku ana telefonê de hebana. Ya hûn îdî ji hemû kesî bêhtir yanî hûn ji min bêhtir hûn wa guhdarî kiriye wa temaşe kiriye. Belê. Çi gotinê pîs hebin a di wa kilama de ne. Aha. Yanî bê çawa di niwalê re tiştê pîs diherikin. Di nav kilamê va şaira de jî her tim tiştê pîs û haram û guneh û fehşatî derbas dibê. Erê. Ve innehum ve ennehum û muheqeq ev şair yeqûlûne ma la yef'elûn. Tişta ku nakin dibêjin. Tişta ku nakin dibêjin. Yanî gotinê wa û kirinê wa nê li hev dernakevî. Naxwe şair a halona. Lê belê ji xeynî hineka Xwe Teala hinek şaira diveqetênê. Hineka diveqetênê. Îlle lezîne amenû îlla şairê ku îman û bawerî anîbin we emîlû salîhatî û emelê salih kirbin we zekerûllahe kesîren û zehf Xuda anîbin bîra xwe zikrê Xudê kirbin we enteserû û alîkariya Îslamê kirbin alîkariya Muslimana kirbin mîn ba'dî ma zulîmû piştî ku zulm li wan hate kirin ji teref kafira ve zulm û neheqî li wan kir li wan hate kirin û êdî diçin bi Muslimana re diçin cîhadê bi kafira re dikin ha ji xeynî va. Naxwe şairê ku îman anîbê û emelê salih bikê û zehf Xwedê bênê bîra xwe û şi'rê wî de di kilamê wî de di stranê wî de tiştê fehş û çepel, reklama pîreka, reklama îçkiyê, reklama qumarê, reklama fehşatiyê ku derbas nebe zirara wê nîne. Ê ka bêjin kîjan ev sanatçiyê ku televîzyona de derdikevin ê tirka bin, ê ereba bin, ê kurmanca bin, ev şerqiyê ku li duyîn saloniya, ev kilamê ku dibêjin kîjan ji wa tiştê pak û paqij tê de heye? Ev sanatçî şerqîciyê ku daîm dertêne ser televîzyona kîjan kilamê wa baş in? Yek kilama wa baş nîne. Hemû isyanî ye. Şarza telefonê hindik ma gelî temaşevana ez şarzê lêxim. Yekî masa şiyandiye dibe malakek dixwaze bikeve weşana zindî de ê navê wî ji min re bêje nizanim kî ye. Yanî mala bixwaze were weşana zindî ser çava. Ha, mesela bira şîra. Mê got şîrê hevdu bixwin. Vê meselê ez ê berfarehî bêjim. Wê xwe baş bidinê de. Gava pîrekekê şîr da zarokekî, mesela şîr da kurikekî. Pîreke xerîb şîr da kurekî xerîb. Da kurikî. Ew kur bû şîrê wê yanî ew kur bû kurê wê pîrekê. Bû kurê wê. Mesela min ez ê ser xwe bêjim. Min şîrê pîrekekê xwar. Xwaribe ji xeynî diya xwe. Ji xeynî dayika min Min şîrê pîrekeke din xwaribê, ez bûme kurê wê malê, kurê wê pîrekê jî. Ew pîreka xerîb got min şîrê wê xwarî ew bû diya min. Mêrê wê pîrekê bû bavê min î şîr. Keçê wê pîrekê bûne xwehê min e şîr. Kurê wê pîrekê bûne birayê min e şîr. Yanî ez bûme ji wê malê. Ez bûme ji wê malê. Ez jî kurekî wê malê ma. Ê naxwe keçê wê malê, xwehê wê malê hemû bûne xwehê min li min nayêne mehrê. Ez nikarim bi keçê wê malê re bizewicim. Lê va birayê min ê ku şîrê wê nexwaribin ew karin herin bi keçê wê re bizewicin. Ez nikarim bi keçê wê re bizewicim. Lê got keçikê şîrê pîrekekê xwaribê. Mesela keçika xerîb Keçika xerîb şîrê diya min xwaribê. Diya min şîr da keçika cîranê ma. Diya min şîr dabê keçika cîranê ma. Ew keçika cîranê ma îdî bû xweha ma. Ew jî bû kete malbata me de. Ew jî bû ji wê malê. Naxwe ew keçik bû xweha me em nikarin pê re bizewicin. Lê xwehê wê din ku hebin wê şîrê diya min nexwariya. Xwehê wê din jê meztir û jê biçûktir ew li me têne mehrê. Em karin bi wan re bizewicin. Em karin bi wan re bizewicin. Lê bi wê keçê tenê re em nikarin bizewicin. Êdî di nav milet de xeletî heye dibê çi? Dibê gava ew wî kurkî şîrê pîrekekê xwaribê, dibê ew keça wê kêlîkê ku pê re şîr xwarî, ew keçik û ew kurik tenê xwe û birayê hev in, dibê ew nikarin pev re bizewicin. Lê ew kur karê bi xwehê jê meztir re yan xwehê jê piçûktir re dibê karê bizewicê. Ne wilo ye. Got kurekî şîrê pîrekekê xwar, keçê wê malê hemû dibine xwehê wî lê nayê mehrê. A. Xaltîkê wê malê lê nayêne mehrê. Metkê wê malê lê nayêne mehrê. Erê. Ava go dibê sunnet. Vega ne mane yanî karin bikin karin nekin. Sunneta gumho zaroka sunnet dike ew ferz e. Sunnet ne ew sunnetê li mêjê got be yanî mho karê bikê karê nekî. Ev ya ferz e. Ferza İslamê ye. Mane sunnet yanî rêça pêxember. Ê pêxember ji ber xwe ve tiştekî nabêje. Rêça pêxember. Ji rêça bavê me İbrahim pêxember ve berdewam dike. Yani farz e go zarok ê lawîn wan ne sunet kirin. Heta di mezhebna da ê keçik jî lazim e were sunet kirin. Pêxember aleyhi salatu weselam Di wexta wî de, di dema wî de pîrekek hebû, textor bû. Pîrekeka navê wê nayê bîra min. Navê wê baş nayê. Ez dibê qey Ummu Atiye bû. Tişekî wilo bû. Ummu Atiye bû. Keçik sunet dikirin. Pêxember aleyhi salatu weselam jê re. Wê eliman. Gotê hal û hal û bi vî şiklî tê sunet bikê. Yanî pêxemberê îslamê ew telîmat jî daye wê pîreka textor ku ev sinet dikir. Êdî ev adet ji nav mislimanan rabûye ya keçika û ya kurika berdewam dike yanî ferz e ha divê ku were kirin. Di dînê îslamê de eybî nîne, heya nîne. Em ê ji çi eyb û heya û şermî bikin? Tişta ku batil û pûç bê, tişta ku heram û guneh bê, em ê ji wê fedî bikin û heya bikin. El hequ min Rabbîkum, Heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Xwedê Teala hatibê heq a. Înne Allahe la yestehî minel heqî. Xwedê Teala ji heqiyê fehêt nake. Xwedê Teala ji eşkerekirina heqiyê fedî nake. Tişta ku heq bê Xwedê Teala dibêje. Wê Xwedê Teala ji kê fehêt ke? Wê ji kê eyb bike? Ê tişta ku Xwedê gotî dibê ku em jî bêjin. Ha. Vî hevalê ku qey malakek dixwaze bikeve weşana zindî de navê wî çi bû? Ne hewcê ez bişopênim yanî ku ez neşopênim jî bila weşana xwe ya zindî veke. Weşana xwe ya zindî ku veke dikare êdî hevaltiyê ji min re bişênê yanî dikare qemera ji min re bişênê ez karim wî têxime weşana zindî de. Niha ez têkeme WhatsAppê falan niha çênabe nikarim têxime WhatsAppê. Ya dibê kurik û keçik hej hevdû dikin wî dî bav nadiyê de ya û nediyê de dev ji hevdû berdin. Ya here bixwaze bavê wê qayîl ka. Heke te qayîl kir dane te dane te heke te qayîl nekir dev jê berda. Ma êdî tê birevênî. Nexêr revandin ne tiştekî xweşik û spehî ye. Tamam e ka êdî ê na got ez bikeme WhatsAppê de êdî weşan qut dibê. Gelî temaşevana. Wê çawa çêbê? Weşan qut bû an na? Li min negere deqena qut nebê. Tamam ez ê wî bişopênim. Ka ez wî bibînim. Ah. Ava mûyî şopan. Deyîdî bila kerem kê ji min re kamerayê bişênê. Ew heval belê min ji wî şopan. Li vê dirê temaşevanek dibê got min Quran xitim kir ma xêra wê ji min re tê an na. Belê ewil ji xwe ji te re tê. Got te xwend ji xwe otomotîkmen xwendina wê got tu dixwênê xêra wê ji te re tê. Piştî got êdî tu pê xwe dan xêr bûyî xêra wê ji te re hat êdî tu bi wê xêrê tu diyarî kê bikê tu bi ya Rebî xêra wê bigihêne rihê kê wê xwe teala bigihênê de. Belê min şopan ew heval min şopan. Bila ji min re kamerayê êdî karê bişênê. Bila ew jî weşana xwe ya zindî divê got vekê. Weşana xwe ya zindî nevekê çênabê. Belê. Xortê Amedê. Muhammed Rênas navekî xweş e. Tu gunhê wê nîne. Mo zaroka xwe navê wê dênê Muhammed Rênas xweş e. Belê ez li benda we mam. Li benda we mam hûn kamerayê bişênin. Divê ku ew heval jî. Weşana xwe ya zindî vekê. Got weşana xwe ya zindî nevekê çênabê. Belê xwendina Quranê ya ewil jî tu xilas bikê got te rast û spehî te xwendibê ew jî xidmetê hesêbê. Yekî gotiye ma beriya Remezanê yan piştî Remezanê em bidin. Ya zekat kengî ferz bû, kengî sala wê qulubî dibê ku em bidin. Em li benda Remezanê nesekinin. Eger behsa zekatê dike ev e. Wala nizam behsa çi dike? Ne ez bê qey behsa zekatê dike. Xwendina Qur'anê bê ya Rabbî ev suret ev ayeta ku min xwendî yanî ev xitma Qur'ana ku min xwendî xêra wê mesela bigenê rihê Pêxember aleyhissalatu vesselam û al û eshabiyê wî û bal hemû muslimana va û îdî xusûsî îdî yê ku tu bixwazî mesela ji bavê min re ji diya min re îdî yê ku tu xwest Tu karê xêra wê teslîmî wa bikî înşallah xêra xwendina Quranê ji min re diçe. Belê sa necis e, heram e. Yani sa necaseta wî ye giran e jî. Wexta ku deverekê necis bike divê ku şeş cara bi avê û carekê bi axê were şiştin. Gelê temaşevana xêra xwe par bikin vê weşana zindî. Em ê hinekî naberê bidinê de. Hevalê Mehsûm kerem ke pirsa xwe bike. Belê. Divê ku pênc cara yanî kengî ew zarok dibê kurê wê pîrekê, dibê xwehê wa û dibê birayê wê malê. Divê ku pênc cara şîrê wê pîrekê xwaribê. Pênc cara têr xwaribê bû dibê zarok. Dibê zaroka wa. Lê careke tenê xwaribê, du cara xwaribê nabê zarok. Lê li ba Henîfiya careke tenê jî xwaribê îdî dibê kurê wê malê. Ha dibê kurê wê. Lê belê îdî tu xwe bi kîjanê jî bigirê her du jî rast in. Kerem kin pirsa xwe bikin ser çava. Em ê ayetê xwe berdewam bikin. Suretê Beqere ayeta 28. Rabbê alemê wiha kerem dike. Keyfe tekfurune billahi. Ev hûn çawa dibin kafirê bi Allah Teala. Yani hûn çawa înkara wî dikin. Hûn çawa qanûn û nîzama Allah Teala hûn red û înkar dikin? Hal û hal we kuntum emwaten berê hûn e mirî bûn. Di pişta bavê xwe de hûn tilopek ava mirî bûn. Fe ehyakum Xwedê Teala hûn di malzaroka dayikê de hûn sax kirin, rih berda rih berda we. Summa piştre yumîtukum wê peyre xwe Teala we bimirênê. Piştî min wê mirandinê summa yuhyîkum wê careke dî we sax bike. Summa piştre îleyhî turceûn hûn ê li wî vegerin. Yanî çawa hê jî hûn dibine kafir, hûn înkar dikin. Rebbê alemê vê pirsê ji kafira dike. Dibe ey kafirno! Ev hûn çawa înkara Allah Teala dikin, hûn qanûn û nîzama wî hûn qebûl nakin, ê berê hûn e mirî bûn, Xwedê we sax kir, carekî dî wê mirênê, carekî dî wê we sax kê, hûn ê vegerine bal Xwedê Teala va, yanî înkara wî nekin. Yanî ev tiştekî ecêb a. Ayeteke din ji sûretê Înfîtar ayeta 68. Ya eyyuhel însan, gelî însanê kafir, ma xerreke bi rabbikel kerîm. Hey însano, çi tiştî tu xapandiya? Bi Rabbê te yî got camêr a. Ew Rabbê te yî got camêr, Ellezî xeleqeke ku tu xuliqandiya, fesewwake û tu weke hev çêkiriye û feadeleke tu li hev edilandiya, fî eyî sûretin ma şaa çi sûretê ku Xwedê xwestî rekebeke tu wilo çêkiriya. Yanî Xwedê Teala bi çi şekl û şemalî tu xwestibê di malzaroka diya te de, Wilo tu çêkiriye. Ê naxwe hê jî tu çima tu dixapê û xelk te dixapênî, şeytan te dixapênî ji riya wî derdixê. Ne wan xapandin. Rebbê te Rebbekî camêr a. Wî tu xuliqandiya. Wî tu weke hev çêkiriye, tu li hev edilandiye bi şeklekî spehî. Bi çi şeklî xwestiye tu wilo çêkiriya. Ev hevalê Taha bû, Talha bû. Heger hê tu li me temaşe dikê weşana zindî got tu jî vekê tu bi xwe di sayfa xwe de weşana xwe zindî veka got te weşana xwe ya zindî vekir êdî tu jî karibê ji min re bişênî ez jî ez ê karibim ji te re bişênim. Got weşana xwe ya zindî ne vekê ez nikarim ji te re bişênim. Tu jî canlı yayînê bika. Ramazan Çelik Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Havale İdris Selamu aleyküm aleyküm selam. Xwedê ji we razî bê. Evanê got xew de ditirsin, qîra didin, dengê xwe dikin. Yanî ne hewcê nivişta ya. Bila destmêjekê bigirin, carê bi destmêj razin bikevin nav cihada û hê got nerazana ji xwe re ayetul kursî bixwînin, qul hu ehed, qul eûzü bil-feleq, qul eûzü bi-rabbin-nas, sûretê Fatîhê. La hewle we la quwete illa billahil aliyyil azîm. Eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Ya bila va ayetê wilo bixwînin. İnşallah wê xwe teala bigerênê şîfa ji we re. Îcaba nivişta filan ew ê. Gelî temaşevana bi xêra xwe parve bikin. Hûn dixwazin em ê nabereke kin bidinê de. Gelê temaşevana. Nabereke kin em ê dinê de. Em ê dîsa vegerin înşallah. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.